Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Telefon ji bo got sincirê telefon germ bû weşana me zindî qut bû gelê temaşevanan. Gelê temaşevanan hûn xêr hatin. Hûn ser çavar hatin aleykum selam. Başin Xwedê ji razî be em hûn baş bin. Avalê Serqan em wî bine weşana Kurdî. Avalê Belê, gelê temaşevana bi xêra xwe vê vîdeoa min e dawiyê. Beriya niha bi çend deqa min vîdeoke nû min parve kir. Vê vîdeoa min e dawî. Ya ku herî dawî min çêkiriye bi xêra xwe wê vîdeoyê ji bo ku têkeve keşfetê de begen bikin, yorumekê lê binivîsên û serî heya binî guhdarî bikin. Lê temaşe bikin min vîdeokek li ser mala çêkiriye, li ser alima çêkiriye bi xêra xwe wê bela bikin ji hevalê. Hala wala mala. Merhaba. Merhaba ahlen we sahlen. Xêr hatî. Xêra Xwedê tawa. Çi ayê başî? Başî canê sax be tu çawanî? Sağ olasın. Tu ku dare rûne? Ez Mêrdînê me. Mardîn. Hey. Başımın tacısın ha dayı. Onu bilesin ha. O kaşına gözüne on adam ölür. Got tu ji ku de yî? Ez ji Malatya. Ya de ka cilekê xwe ke eybe lo. Ka cilekê xwe ke lo. Pîrek mîrek. Ha, kınca kınca mı şuştun şuştun. Ha te kincê xwe şişt. Tamam. Vallahi min şiştin dayı. Ya de ka eybe wilo xwe gêr neke lo. Dur xweşik weke zilama rabe ser xwe. Tamam serseri mi? Aha. Wilo ha wilo rûne ha. Ha wilo. Ay ta ay botiye ma botiye vıra germe. Germe ger. Em der hê germtir a. He? Belê de ka baş kerem ke min got pirsê pirsê te hene. Pirse me min te hez kir min takip ke. De ka tu min taqîb bike. Tamam a min kir. Û here vîdeoa min e dawiyê wê vîdeoa min e dawiyê guhdarî bike, begen bike û yorum bike. Tamam tu jî min a bike takip bike. Tu tiştê îslamî, vîdeoyê îslamî tu parve dike. Xale mele çima hayke ya? Eyba ya. Çilo eyba? Takip bike takip. No no te taqîb nakim. E, dur. E, o zaman ben de etmeyeceğim. A, a, çıkarım. Ayıpsa ayıp. Ha. Gel gel boks yapak gel. No no. Nayde bi xatirê te. Serseri mi çaveş. Gelê temaşevana. Bi xêra xwe vê vîdeoya min e dawiyê parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Bila bikeve keşfetê de ev vîdeoya me bila reqorê bişkênê. Bila ew vîdeoya me bigê gelek mala. Ew vîdeo min li ser mala çêkiriye, min li ser derheqê mala û alima de çêkiriya. Van alimê ku hemû heqîqeta hemû ayet û hedîsa nayêne ser ziman. Hinek ayeta dibêjin û hinek ayeta difiroşin newêrin. Dibê ku em bêjin wê menfîeta dinyayê ser me qut bibe. Ayetê Allah Teala difiroşin. Hat derheqê wa de min gotinek vîdeokek min çêkiriye bi xêra xwe wê vîdeoyê begen bikin yorum û yoruma lê bikin û serî heya binî guhdarî bikin temaşe bikin bila têkeve keşfetê de. Belê gelê temaşevanan. Gelê temaşevan ez tî bûm ez ê herim aveke xwe bênim. Ku ez avê nebixwim weke masiyê di nav avê de. Masiyê ku bê av bimênê bê çawa jiyan Berdewam nake eyne jî wilo bê av jiyan berdewam nabe. Belê. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Gelî temaşevan wextê ku yek bipişkê sinete ku bêjê Elhemdulillah. Bila bêjê Elhemdulillah û hevalê wî jî bila bê Yerhemukallah yanî Xwedê rehmê li te bike. Hevalê Müslim. Selam aleykum. Wa aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Tu bi xêr hatî. Çawa? Baş in canê te sax bê hûn çawan û baş in. Wala elhamdulillah. Tu ji ku de yî? Yehdîne Ez ê Urfê Sirûcê. Çavan ehlen ve sehlen. Xêr hatî aleykum selam. Tu ji kur î? Ez ji Mêrdînê ma. Bajarê Mêrdînê Kerboranê. Mardînê Ez jî min jî Mard bajarê Mardînê me eskerî kir. Erê erê Sirûc ser çavara ehlen ve sehlen. Belê. Kerem kem got pirsê te hene pirsê te. Wala weşan qut dibê. Min got pirsê me hene meley Hesanî. Belê belê ez mala me kerem kem. Va va hevalî me dike tobe bike. E baş a. Bila tobe bike tobe qenc a. Tobe ferz a. Em hemû tobe bikin. Ferz e ku her roj em tobe bikin. Tobe yanî poşmanbûna ji guneha. Belê mol tembûrê bidê tembûr guneha. Saz, tembûr guneha. E tamam tobe baş a. Tobe yanî ez poşman im hemû gunehê ku min kirî xwezî ku min nekiribane ez hew dikim. Me te 20. Wala xalo. Belê ser çava. Min got tewbe her kêlîk ferz e. Yanî ferz e ku rojê sed carî em ji xwe re tewbe bikin. Pêxember aleyhî selatû weselam dibê ez rojê sed carî min ez estağfirullah el-azîm ve etûbü ileyh dibêjim. Yanî em poşman bibin ji gunehê xwe. Ê yekî weke pêxember rojê sed carî poşman bibe tewbe bike, ê me heq e ku rojê hezar car em em tewbe bikin. İnşallah xalo. Ê de baş e. Fena xwe bi xatirê wan. Min taqîb bikin min got. Vê vîdyoa min e dawiyê. Vîdyoa min e dawiyê bi xêra xwe yoruma lê bikin, begen bikin. Bila têkeve keşfetê de. Tamam. Ê de haydi bi xatirê wan. Tekrar ve dakika muharrem iştiki. Gelê temaşevana bila xêra we bê vê vîdyoa min e dawiyê vê vîdyoa min e dawiyê bila bikeve keşfetê de min behsa mala li ser mala çêkiriye li ser alima çêkiriye di derheqê alima de min çend gotin gotina bi xêra xwe wê par bikin ji hevalê xwe re bişênin û yoruma lê bikin û vegen bikin bila têkeve keşfetê de. Moderatora me Zeynebê gotiya di vî wextî de hineka gotiye moderatorê te çima a servekirîna gotiye ne zanê rast e ez zanim ez zanim gowlûne lê belê hevala Zeynebê telvêdê te gotiya hemû kes ozgur e bi serê xwe ya yanî serbest e nexêr misliman çênabe ku bi serê xwe bê yanî misliman Na bi serê xwe na. Kafir, însanê dinyayê jî Xwedê Teala însan hemû şiyandine ku ji Allah Teala re ebdîtî û koletiyê bikin. Yanî qanûn û nîzama Allah Teala, emr û fermanê Xwe Teala bêne cih. Lê belê heçî kafir in dibê em îmanê bi wî Allahî bi qanûna wî nayênin. Me misliman e me îman û bawerî pê aniya û me qanûn û nîzam û pêxemberê wî kitaba wî me qebûl kiriye. Wekî ku em dê misliman in Mezê me ji xwe re gotiye Musliman in. Ê Musliman maneya wê çi ye? Ji emr û fermanê Xwedê re teslîm e. Musliman çênabe ku bê ez ozgur im, ez bi ser û dilê xwe me, ez serbest im, ez çi bikim çi nekim na. Ya Xwedê Teala av helal kiriye. Tu dixwazê vê avê di qedeha hesinî de vexwe, tu dixwazê di a camî de vexwe, tu dixwazê di a naylonî de vexwe, tu dixwazê di qedeha kevir de vexwe, tu dixwazê di tenekê de vexwe, tu dixwazê di plastîkê de vexwe. Tu serbest î, di tu vir de tu serbest î. Mesela tişta ku Xwedê helal kiriya, sînorê ku daniye ber me tu tê de serbest î. Lê tişta ku Xwedê helal nekiribê, çênabe ku bê em e serbest in, ozgur in bi ser û dilê xwe ne. Tamam. Êdî mesela Rabbê alemê em ozgur nekirina, negotiya pîreka Misliman bila Serbest e karê xwe binuximênê, karê xwe nenuximênê, Xwe Teala wilo negotiya. Rebê alemê emir dike dibe ya Muhammed ji zilamê bawermenda re bêje bila çavê xwe bigirin û ji pîrekê bawermenda re jî bêje bila ew jî çavê xwe bigirin û xweşikatiya xwe bila veşêrin. Ez xweşikatiya bedena xwe dibê bila çi bikin dibê bila veşêrin. Mêze Xwedê emir dike ê piştî ku Xwedê got bila veşêrin em nikarin li ber Xwedê bê wela esil ez im keyfa min bixwaze ez ê xwe nixumênim keyfa min nexwaze ez xwe nanixumênim wilo nîne yanî misliman çênabê ku serbest bê. Hevalê Ozcan. Ya baş lê dengê me me pir pir tişta dikiye. Bêje. Te bêje. Başkan bici bici sê heywan cenetê Xwedê Teala û dêxistin ew çi heywan dibêjin? Welat zanê. Ne siye tenê na, gelek lê niha hemû nayêne bîra min. Devaha Hezretî Salih, kûçikê Eshabul Kehf, ew seyê Eshabul Kehf, Hudhudê Nebî Suleyman. Wa ji te re bêjim yê tiştekî dî jî hene niha nayê bîra min. Ez nizanim. Başkan ka tu dikayê me taqî bikî cayê me pirsa ji te kî. Ya ama çiqa we xwest wene weşana zindî ji min re bêjin ez ê hingî we taqî bikim. Kêlîkan ku tu hatî we ketina weşana zindî de tu jî were mesajê binivîsêne ez ê dî hingî Gava te xwest were canlı yayınê ha hingî ji min re mesajê binivîsêne li vê dê yoruma de. Yoruma de binivîsêne ez ê hingî te taqîb bikim ji bo ku tu werê weşana zindî. Tamam. Aleyküm selam ve rahmetullahi berekat. Ê de baş e de naxwe bi xatirê wa. Oxur bê. Gelî temaşevana. Belkî hevalne nû hatibin ez ê ji wa re jî bêjim. Bi xêra xwe vê vîdeoya min e dawiyê. Ji serî heya binî deqeka temaşe bikin. Ji bo ku têkeve keşfetê de û begen jî bikin û yorumekê jî lê binivîsênin û ji hevalê xwe re bişênin bila têk keşfetê de. Ev vîdeoya min e dawiyê ez dixwazim ku bikê gelek mala gelek mala vê vîdeoya min bibînin. Ev vîdeoya min li ser mala ye. Kîjan mala? Ew malayê ku hemû ayeta nabêjin. Hinek ayeta dibêjin hinek ayeta nabêjin. Ayetê Allah Teala meqes dikin, sansor dikin, embargo dênine ser wa. Divê ku em vê ayetê bêjin wê menfîeteke dunyewî ji destê me çê û wê zerar bigihê me dunyewî A li ser va ez dixwazim ku hûn bigihên newa jî. Belê gelê temaşevanan. Gelê temaşevana mesela evan TikToka de zaf insanê bêedeb û bêheya hene zilam jî û pîrek jî Zaf tiştê bêedebî û bêheyayîya dikin. Wana ji wan re nebine alîkar. Hej ji wan nekin. Vîdeoyê wa begen nekin. Vîdeoyê wa ji hevdû re neşênin. Alîkariya wan nekin. Lewra hûn wilo bikin hûn jî şirîkê wî gunhê wan in. Bêedeb û bêheya ne. Însanên ku Xwedê jê aciz bê Win alîkariya wî bikin û hejê bikin jî şirîkê wî gunhî ne dibê weşana zindî qut dibê nizam çima ya. Ka niha bi xatirê we em ê qut em ê li vê dê weşana xwe bi dawî bikin. Bên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh.